Kê bajarê Mûsilê dabû destên çekdarên Daiş û kê ferman dabû zêdetirî 60,000 çekdaran ji hêzên emnî ku xwe vekêşin ji evî bajarî, heta gehiştiye ewî radey bi hezaran xelkê sivîl hatine kuştin û zêdebarî 12,000 xanî ji nav çûn. Her wesa teqandina gişt dam û dezgehên hikûmî û talankirin û wêrankirina cihên şînwarî. Ji ber vê çendê serokhozên Ereban xwe kirîne êk helwîst di derheqê evê keysê de û dibêjin fere ew berpirsên xemsarî û xiyanet kirî di demê hêrişkirina çekdarên Daiş bo ser bajarê Mûsilê bihêne dadgehkirin û pêrabûnên yasayî gel bihêne kirin. تجمعنا اليوم هذا. Kombûna me em wekû serok eşîr em li rastiyekê gerên piştî ku Mûsil keftiye destê Daiş da û wekû hîn zanîn û xelkê hemî zanît keftina Mûsil newesa bû ku leşker şikist û Daiş hatine di nav bazarê da Mûsil hate radestkirin. والله. Ev xwedê em daxwaz ji serokwezîran dikeyn navên wan kesan aşkera biket ewên bûyne egerê keftina Mûsilê. Ji ber ku ew bi serê Mûsilê hatî kareseteka mezin bû. Ji ber vê çendê em daxwazê ji serokwezîran dikeyn pêrabûnên yasayî digel wan bikin. Serokhozekê Ereban dibêjît rolê dadgehê û yasayê di evê keysê de gelekiyê lawaz e. Her wesa layenên siyasî bandora xwe heye ji bo dapoşîkirina evê tawanê da ku tawanbarên durust nehêne girtin. أي عدالة يعني بقضية السقوط؟ Çi yasa heye derbarê keftina Mûsilê? Me çi rolê yasayê nedîtiye û em daxwazê ji berêz wezîrê dadê dikeyn dîvçûnê bikin. Em dixwazin bizanîn kî bûn egerê keftina Mûsilê û boçî Mûsil ket. Siyasetmedar bêdengin li ser evî babetî ew nav gelekî dane û Mûsil nav gelekî dî. Bi tenê hikûmeta navxweya Mûsilê xizmetê bo xelkî pêşkêş dike. Li rêkeftî dehî meha şeşa sala 2014 Mûsil bi temamî kete destên çekdarên Daiş da û ferman û talan bû êzdî û mesîhiyan rakirin û her wesan çendîn karmendên hêzên emnî jî hatine sêdaredan. Belê heta niha ew berpirsên xemsarî kirî di ewî demî de çi pêrabûnên yasayî gel nehatine kirin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.